Em ê li ser vê babetê jî rawestin. Temaşevanên birêz bêhtira berbijêrên Kurdên ku xwe berbijêr kirine di hilbijartinên bajarvaniyên Elmanî de beşdarî di bultena ARKê de kirine û xwe bêhtir dan naskirin ji bo yê revenda Kurdî da ku dengê xwe bidin berbijêrên Kurd. Lê her du mêvanên min ê îro yekem car e ku beşdariyê di bultena ARKê de dikin. Em ê Bizanibin xelkên kîjan bajarê ne li Rojavayê Kurdistanê xwe bidin naskirin bêhtir ji revenda Kurdî re niha li kîjan bajarê Elmanya dijîn, dimînin, ji kengî ve çûne wir. Her du mêvanê min ew jî birêz Dilêr Dilşêr Elî û Serwer Mûrad in. Ez ê li gel wan biaxivim. Di destpêkê de biçim cem birêz Dilşêr Elî ew jî berbijêrê Kurd e xwe berbijêr kirî di wan hilbijartinan de. Birêz Dilşêr hevdema te baş be ger destpêkê tu xwe bide naskirin. Tu niha li kîjan welatê Elmanya dijî, kengî te berê xwe dayî welatê Elmanya û astê xwendina te çi ye û ji xelkê kîjan bajarî li Rojavayê Kurdistanê kerem bike. Bile silav û rêz ji we re jî ji qenata we lî hêja re, qenata Arka. Gelek spas ku we derfet da me em îro derkevin em dengê xwe bidin bi bajarê xwe. Ez Dilşêr Elî me ji bajarê Qamişlo sala 1998 jî dayik bûme. 2015 de ez penaber bûm hatim Almanya. Di pênc sala de min xwendina xwe çareser kiriye, min giş xwend xilas kiriye. Niha jî ez îdaret emal dixwînim li bajarê Hamê. Di xelkê kîjan bajarî li Rojavayê Kurdistanê birêz Dilşêr? Xelkê bajar Qamişlo. Dixwazim berê xwe bidim berbijêrê Kurd Serwer Murad, ew jî xwe bide naskirin. Destpêkê di ku em behsa proseya dengdanê bikin. Birêz Serwer hevdema te jî baş be, ger xwe bide naskirin. Kerem bike. Dem baş ji xwe û ji mêvanê hêja re û ji qenata Arta re. Navê min Serwer e, Serwer Murad. Li Qamişlo dayik bûma sala 1983 de. Sala 2005 ez penaber bûma hatim Almanya. Ez niha li bajarê Alen kantona Nordrhein-Westfalen dirûnim. Baş birêz, yanî li gel nêzîkbûna roja dawî ya hilbijartinan, revenda Kurdî, penaberên Kurd yên ku li Elmanya dijîn çawa rû li sindoqê dengdanê dikin? Yanî hûn çawa asta beşdarbûna revenda Kurdî di hilbijartinan de hûn dibînin? Yanî yan jî em bêjin dengdana wan ji bo yê berbijêrên Kurd hûn çawa dibînin? Rastî derfetek ji miletê me Kurd rastî gelek kêfxweş in vê meselê û ev cara yekemîn e dewleta Alman jî ev derfet da miletê Kurd û her kes ne miletê Kurd bi tenê da her kesî û karibin şansekî tecrîbe bikin bi dengê xwe bigihînin partiyên siyasî, dengê xwe bigihînin miletê Alman bê em Kurd kî ne, em çîroka me çi ye, êşa me çi ye, ev derfet rastî nû dan û îro rojek roja yekemîn bû dengdanê de gelek malbatê Kurd li bajarê Alenê çûn dengê xwe dan, rastî gaveke pîroz bû û înşala roja sêzdehê vê mehê jî roja dawî ye. Milet li ser dixebitin, gelek heval di xebatê de ne, bi seyarê xwe ve ê ku kesê erebê wan tune bin wa bigihînin cihê dengdanê. Xizmetê hemî heval dikin rastî saeta we xweş. Yanî hûn razî ne li ser piştevaniya revenda Kurdî ji we re heta niha? Bi rêjeyek baş piştevaniya we dikin. Rastî gelkî spasiya we dikim, piştevaniya me dikin û heval hemî di bi dil û can xebatê dikin. Em hêviya me ya salê bên hêj wilo bêtir. Ev sala yekemîn bû weke dibê tecribeke nû bû ji me, ji me partiyê Kurdî re yan ji komelê Kurdî re. Sala bê gerek em bê bêhtir jê re xebatê bikin. Televîzyonê me Kurdî jî gelek hîm spasiya we dikin rastî wa jî gelek xebat kir em xebaweta we jî li erdê nexin rastî. Spas ji bo te jî. Birêz Dilşêr niha proseya dengdanê dest pê kiriye. Yanî eger kesek bixwaze dengê xwe bide we berbijêrên Kurd, em bêjin penaberekî Kurd bixwaze deng bide û nizanin çawa deng bide, wê çawa ew penaber, ew kes dengê xwe bide berbijêrên Kurd? Bi çi şêweyî? Bele, me ev terîqa hanê me zû dijî me bi ji wan gotibû, me bela jî kiribû beriya mehekê teqrîben. Di riya rûpela Facebookê jî me gelek postê xwe bela kiribûn bê hûn ê çawa dengê xwe bidin me û çawa hûn ê herin merkeza a întîxabata. Di roja 13 meha niha roja şemê yekşemê ye her mentiqak jî wê sindoqek lê hebe yanî her mentiqak sindoqek întîxabê wê lê hebe. Çi kesê ku ew lîsta a întîxaba giyayê kar wê lîste xwer bibe û here merkeza întîxabî jî û xwe întîxab bike û çiyekî ku ew lîste avê dibe jî yan ku jî nizanibe bê çi kirî jê winda kiribe ew Ausweisa wî yan ku îqamayînanê Elmanî pê re be ew jî bes dikare here di wir êkê û dengê xwe bide me û em bi hêvînî jî çi kesî ku dengê xwe nedabe me her roja 13 meha niha here ji merkeza întîxabî û dengê xwe bide me. Û tişkî dî jî berî wê na berî ku gava ku post ji wan dihat me ji wan jî ev jî me ji wan jî me da xuyanîkirin bê çawa dengê xwe di riya înternetê re online bidin lîsta me lîsta a Hêlîn numara 11 yê li bajarê Hamê di riya înternetê re karibûn dengê xwe jî bidin me bes niha li biborîn deng dem gelekî teng bûye. Çerê ku ew dengana di riya berîdê riyan postê re diçûn ji şaredariyê re. Belê, em gelekî spasiya we dikin, gelekî spas ji bo birêz Dilşêr Elî û birêz Serwer Murad îro hûn mêvanê me bûn, zor spas li ser amadebûna we.